Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Paris herdem bûye navenda şerê bi Xwedê re. Paris bi münasebeta Olimpiyatê careka din nasname û rûyê xwe yekî red bi bîr xist û nîşanî însaniyetê da. Hin nivîskar û hunermendên me niha ji hin aliyan vê Olimpiyatê rexne dikin. Dibêjin qey gelek aliyên Olimpiyatê başin lê hin xalên piçûk ên ku nayên qebûlkirin hene. Beriya her tiştî ev Olimpiyata ku PCT Bêrûmetiya Siyonîst li Kongraya Amerîkayê hat li darxistin, meydan xwendina kustex a li hemberî alema İslamê bi taybetî Xezeyê û xelkên mezlûmê dinyayê ye. Têgotin hemû rê diçe Parîsê. Maneya vê yekê wisa ye. Hemî îblîstî, hemî ji rêderketî, rêxerabî û hemî genîtî ji Parîsê li cîhanê belav dibe. Karê wêrankirin û rîzînkirina Osmaniyan û jehrîkirina rojlatan navîn hemûl di laboratwarên Parîsê de hatin kirin û xistin rewacê. Navenda derketin û belavkirina hemû tiştên xerab ên ku hûn dikarin li ser bifikirin û tê hişê we ji laikbûnê bigire heya laikîzmê Parîsê. Wexta îblîs bixwaze li ser jinên cîhanê çi tiştên biqîmet û tewş bike li Parîsê plan dike. Dînamîtê li Parîsê dike, bingeha malbata paqij, şewat ji vir pê dikeve. Ji ber vê yekê Parîs li dinyayê bûye navê meydan xwendina ji Xwedê re. Di vê navberê de Parîs ne navendek xristiyanan e. Parîs paytextê putperestiyê ye. Dixwazin lê binêrin. Li ciyên İskambûn, meydan, kuçe û kolanên wê û bi taybetî navên wê binêrin. Ew dişipe şiklekî putperestiya pîroz. Paris digel van hemû taybetmendî û xusûsiyetan navendeka xurtkirina emperyalîzma weka Londra, Washington û Tel Avivê ye. Yek navenda çekên ku mirin jê derdikevine, yek navenda dîplomasiya şeytanî ye, yek navenda ku mirinê dibarîne. Paris qad û ciyê şahiya alema kufrê ye. Jalîkî ve ev 10 mehe ku qetlîamên ku bi piranî zarok û pîrek tên qetil kirin, jaliyekî ve Washingtonê ne ji bo vê qetlîamê li çepikan dixin. Li Parîsê vê qetlîamê pîroz dikin. û her wiha xelkê vî welatî ku van navendan bi heyranî weşanê dikin û temaşe dikin. Xwedayê min aqubeta me bi xêr bike.